Navê min Birîtan Şoreş e. Navê min ê malê Xalide Sala Evdallah. Armanca min jî ev e rastî jî ez xwe daha bîtir xeta Şehîd Zîlan Şehîd Birîtan de kûr bikim. Xeta jina azad ji xwe re esas bigirim yanî. Xeyalê min her ev e yanî ez bibim jinekî xwedî hêz, xwedî îrade û her jî pê ev be yanî armanca min wisa ye û ez her jî û her pêvajo her êrîşê ku tê kirin ser welatê me ez ê daha bîtir wek jinekê bibim bersîf yanî bersîfekî xurt hemberî va êrîşê ku tê kirin.